Silêman dema te xweş be agahiyên zêdetir di derbarê van karwanê bibûrîn ku hatiye birêkirin bi me re parve bik. Belê Aras deng qut bû lê ji saetê sibeha de em li vê derê ne li kampa Holê ne saet heştê sibeha de em li vê derê ne kar û xebateke li vê derê tê kirin ji aliyê rêveberiya kampa Holê û hêzên ewlekariya hundirîn bi tensîqekê bi aliyê Iraqê ve hikûmeta Iraqê ji bo karwaneke nuh were hazirkirin û ber bi Iraqê ve here. Wek te got ev karwan ya hefta ye di sala 2025 de ya 24 ye ku kerwanên tê avakirin ji xelkên Iraqî û ber vî Iraqê ve diçi destpêka ku ev rêkeftin di orta Rêveberiya Xweser û hikûmeta Iraqê de hate çêkirin ji bo hemê penaberên Iraqî yê li kampa Holê dimînê û ber vî axa Iraqê ve here. Ev kerwan hejmara malbatê ku jê tê kirin 168 malbatê qasî 681 kesî ye. Dibe ku zêde bibe kêm bibe ji ber ku hîn kerwan bi rê neketiye. Bi rastî jî ev kar û xebatê ku tê kirin piştî ku ew em bêjin rêxistinê merovahî û em bêjin koalîsyon jî hinek piştgirtiya kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê kêm kirine ev tişt barên Rêveberiya Xweser giran kirî û bi taybet barên rêveberiyê kampên li Bakur û Rojhilatê Sûr zêdetir Bakur û Rojhilatê Sûriyê zêdetir kiriye. Lora Rêveberiya Xweser xwest ku çi penaberên ku di hundirê kampa Holê de hebin ber vî Iraqê ve biçin li aliyekî dijî ku koçberên Sûrî yê li hundirê kampa Holê û kampên di ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê derfet ji wan re vekiriye ji bo vegerin cî û warê xwe bi taybet jî piştî hilûşandina rejîma Be'sê û herêmê wan ewle bûye ew kesê hanê ji 2015 û 16 û 17 de piştî ku ew şer û pevçûnê em bêjin piştî çemê Furatê Şer û pevçûn derdiketin, ew herêm ne ewle bûn. Ew xelkên Sûrî berê xwe didan Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Li vê derê Rêveberiya Xweser jî hemû derfet ji wan re vekiribû, kamp jî vekiribû. Li aliyekî di jî ji bo parastina wan em bêjin hêzên ewlekariya hundirîn kar û xebat dikir ji bo parastina van kesin û em bêjin li kampa bi rengekî ewleh bijîn. Ji bo agahiyên bêtir Derbarê vê kerwana nuh ya ku ji Kampa Holê derkeve li vê derê Hevserokê Rêveberiya Kampa Holê Xorşîd Qero bi me re ye. Ew ê zêdetir agahiya bidin me ji derbarê ev kerwana ku îro ew ê derkeve, tensîqa hat kirin, kar û xebatê ku hat kirin, hejmara vê kerwanê û bi rastî jî ji bo berdewamiya va kerwanana heta ku tu kesekî Iraqî di hundirê kampê de nemîne hemê kesên Iraqî vegerin welatê xwe. Dema we xweş be. Sax be sax be roja roj baş çawan em îro roj em bi destpêka rihla em karin bêjin kerwana 24 di vê sala 2025 de. Heta 2025. Heta di 24 di giştî de yanî çêdibe. Hejmara wê 186 malbatên 680 kes em bêjin hejmara dawîn jî wê wilo derkevin inşallah. Em bi hêvî ne em berdewam bikin heta dawiya sala tê em keskî Iraqî li hundirê vê kampê nehên heme malbatê Iraqî vegerînin Iraqê û em jî yanî em bêjin belkî anam dawiya salê em belkî bi dawî bibê em bêjin dawî bike wilo bimînin ser vê ser vê vê sîstema em dimeşin ana her mehê em dê di karwana derxin em ê heta dawiya salê belkî xelas inşallah. Bi rastî jî hejmara Iraqiya a herî zêde bû di kampa Holê de û bi taybet ku 2014 û heta 19 jî dihatin kampa Holê û piştî Baxozê jî gelek malbatên Iraqî hatin kampa Holê yanî em karin bê zêdê 25 hezar kesên Iraqî di vir de bû. Ev kerwan dest pê kirin ji bo vegerandina wan. Aniha kar û xebatê ku hûn dikin ji bo vegerandina wan yanî tensîqa di orta we û hikûmeta Iraqê de ya Rêveberiya Xweser û hikûmeta Iraqê li aliyekî din jî kar û xebatê ku hêzên ewlekariyê ya hundirîn di hundir de dike bi tensîq bi we re ji bo şandina va Iraqiyana ber bî Iraqê de. Yanî çi pêwîst e ji bo derketina va kesana? Yani em piştî em piştî em mesela vê mesela ev sekna demê ji ji dervê vê munezemata barê rêveberiyê gelekî giran bûye. Em bi hêvînê yani em ecele bikin em bêtir ecele bikin. Ji ber îmkanê rêveberiya xweser tune yê hewqas hejmar 13,000 kes teqrîben Iraqiyan li cema maye heta deqa îro 13,000 kes li vir li erdê maye. Em dixwazin bêtir destek bidin me em belkî heta dawiya salê em karîbin van malbatê din man jî derxin. Yani te dît Piştî vê vê dema sekinî barê rêveberiyê gelekî giran bûye. Em îmkanê me tune em 36,000 insan bi rê bivin. Barê teqrîben 36,000 insan di kampê me ye heta vê deqê. Ji ber hinek ecnebî hene heta ana welatê wan pirsa wan jî nakin. Em hêvî ne welatê yanî hemû welat bibin sivîlê xwe bivin, penaberê xwe bivin ji me ji ber bi rastî barê me giran e. Li alîkî şer e û li alîkî jî em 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 li vir îdare dikin. Yanî gelekî zehmet e barê me giran e. Ji bo Sûriya te dî daxuyaniyekê destpêka meha serê salê de me daxuyaniyek we li vir da ji bo derfet bidin hemû kesên Sûrî yê li kampê Bakur û Rojhilatê Sûriyê hebin û derkevin. Bi rastî jî me şopand zêdetirî du sê karwan ji kampa Erîşa derket. Heta ana hazirkirin li aliyê we wek kampa Holê ji bo kerwanek Sûrî ji vê derê derkeve û biçin vegerin herêmê xwe yê ewleh piştî hilwişandina rejîma Be'sê. Yani bi rastiya ana mesela vegera Erîşa Erîşa girêdayî me ê mentiqê me ne vedigerin Bakurê Sûrî bes ê ê din mentiqê li vir an li holê vir ji hemû muhafazê Sûriyen yani ji hemû muhafaza ne muhafazakî tenê ne ê pir jî bi pirane Helebîn em ezanim gor yani tifaqî gerek ku çêve mufawazî ser kar dike û rêveberiya xweser jî di orta Tensîq heye di orta wan de ji bo van malbata vegerîn ciwan. Yanî berek demek kin belkî em karîbin hejmarek nexweş vegerînin demek nêzîk inşallah em bêjin hejmarê nexweş hanin vegerînin evê halatê me nexweşiyê ne. Vir çika wan dermanê wan li vir tune divê mecbûr hin vegerin bajarê xwe. Belkî em demek nêzîk inşallah em ser kar dikin belkî em karîbin wan vegerînin. Û êdî jî em bende hikûmeta Şamê ne destekekê bidime bo bi rastî em tensîqekê çêbikin bes vegerandina wan bikin. Heta ana ti tişkî ser erdê çênewî. Bingehek tune li ser erdê. Ser erdê tişkî ana heta ana tişkî resmî di nav destê me dike îdara kampê tune. Hevalê Xurşîd te behsa Sûrî û Iraqîya kir. Ji bo ê biyanî danû stendin hene ji bo ew jî vegerin welatê xwe? Ê biyanî kes heta ana heta vê deqê bilxes ê dewletê me ne erebî kes behsa wan jî nake û ne kes tê vir jî. Em bi rastî em em ji xariciya tehalif me me daw tehalif kir me got hemû dewlet bera bên kesê xwe bibin yanî ku ev kesana bûne barek ser bibirya xwe ser. Yanî em nema karin wan îdare bikin. Piştî ev deem sekinî yanî muanata a malbatê hundirê kampê jî zêde bûyî. Nexweş dê nexweş dikeve dimire li vir û berê zî cî riayet tune yanî. Mesela deem gelek deem ji wan lazim. Em nikarin vê deemê biqedimîn. Yanî dewlet jî vê vê deemê aciz. Em rêvebera xweser nikar vê rê bibe. Divê bi rastî em bi desteka em dawa li mufawedê jî kir û tehalif jî kir me got werin bera hemû dewlet werin kesê xwe bibin yanî. Spas ji bo we. Saet xweş. Belê Aras mêvanê mo ke eşkere kir ev kerwan ya heftayê ya 24 ayê destpêka ku rêkeftinek di orta Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Iraqiyê de hatiye çêkirin ji bo hemê kesên Iraqî yê li vê derê vegerin welatê xwe. Bi rastî jî hejmara Iraqiya li vê derê gelekî zêde bû zêdetirî 25 heta 30,000 kes li vê derê bû niha 13,000 mayê. Ev kerwanê berdewam be heta ku kesekî Iraqî li hundirê kampa Holê nemîne ji bo çareserkirina Pirsgirêka kampa Holê û xeterbûna wê jî bi rastî jî ev jê divê hêlînek şanê DAIŞ li vê derê zarokê DAIŞ lê tê perwerdekirin yanî xeteriyekê pir mezin li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê û cîhanê tevdehî çêdikir Rêveberiya Xweser gavên mezin davêjî ji bo kampa Holê li aliyekî dijî sekinandina sekinandina ew Alîkariyên ku ji aliyên rêxistinên merovahî ew jî hatiye sekinandin, ew jî barekî pir mezin dayî ser milên Rêveberiya Xweser û Rêveberiyê Kampê. Belê Aras. Belê bi hêviya ku dosya Kampa Holê bi awayekî giştî were çareserkirin û çekanê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvanê te ser parvekirina van agahiyên herî dawî.